Grafîtî ji aliyê şervanên azadiyê li Meşhedê. Bi vî serokî tu serok ne rizgarkerê aboriyê ye. Piştî ji kar dûrxistina wezîrê aboriyê hikûmeta Pezişkiyan, azadîxwazên Meşhedê bi nivîsandina li ser dîwêr helwesta xwe eşkere kirin. Ve wezîrê aborî ji kar dûrxist. Bi vî serokî tu serok nikare aboriyê rizgar bike. Ev peyam hêrs û bêhêvîbûna xelkê ku êdî hêviya wê ji lîstikên şanoyên rejîmê nemaye û destên piyonên rejîmê swendîne nîşan dide. Xelk di vê baweriyê de ku heya ku siya dîktatoriya Komara Îslamî li ser welat giran be, dûrxistin û veguhestinên eşkere di nav tayînkirinên Xamineyî yên xayîn de tenê perdeyek e li pêşandaneke dubarekirî ku tu girêka jiyana wan a têkçûyî venake. Ev grafîtî hawara kesên ku bawer dikin ku tenê bi hilweşandina tevahiya vê pergala kirêj dê pencereyek ji fersendê ji bo guhertinek rastîn vebe.